Roja ki zilamek tevi kurey xwe û kerê xwe jî dan pey xwe çûn her sûkê ji bona hinek eşyayê malê bistînin. Digel ku rêya wan dûr bû jî li kerê siwar nedibûn. Di ber deheb camêra da derbas bûne van her du camêra kenê xwe buwan kir. Gu heyt mala min ê, gu vêga ev jî dibêje ez aqilim goz qurbana xwedê me dema aqil bela dikir çima vî ji xwe ra hinek nebir. Gu kurola û ew ker vala û hûn her du bav û kur peya çin çima û lê siwar nabin. Zilam sekinî goqê sûcik mezin kiriye ku heyra bi xwedê got tu jî ne neheqî. Go madem wisa ez ê kurê xwe li kerê siwar bikim rêya mayî bi wî awayî em ê xilas bikin. Kurê xwe li kerê siwar kir û hêdî hêdî bi rêya xwe ketin û dîsa meşiyan çûn herin sûkê. Fehm kir ku gotina her du camêra rast e ji bona dilê wan xweş bibe rabû kurê xwe bi wî awayî li kerê siwar kir. Hedi hedi duy halê xwe da go baş bû ku min bi gotina wan kir û ji bona kes ji me xeber nedim kurê xwe lê siwar kir. Rastî camêrekî din hatin vî camêrî jî go wey wey godekalê birên ev kurê hal kerê siwar bûye û babê wî peya. Ne siyanet maye, ne hurmet maye, gerek piçûk peya batan û ew hurmet bida mezinê xwe, mezinê wan gerek li kerê siwar bûye. Zaman xerab ye, zaman go. Dengê wî çû vî kurî di şermê da ma, bav jî go hêra gotina vî camêrî di cî da ye. Ku îro new sabe sibê wê zarokê din jî çav bidin vî, go ew jî wê hurmetê nedin bavê xwe, mezinê xwe. Gulaw tu were, tu paya bi wezil kere suar bu. Kurik ji kere paya bu u zilam li kere suar bu jardin rea suke girtin u meşiyan çu. Rastî pîrekî ihtiyar hatin ew ê pîrekê go law law goqê dewra me da ev tişt hebû go zarokê piçû go mezina hejwan dikir qedrê wan digirtin îro vî zilamê mezin til kerê siwar bûyî ev kurikê piçûk birê vatê ciyê wî kurî jî etidkarî wî jî lê siwar bikî çima tu wê eziyetê bidî wî kurî zilam go gotinek meqûl e go ez ê wî kurî jî lê siwar kurê xwe jî hilda serkerê bi hevra jardin rêya sûkê girtin çû. Rastî dehebê ewara hatin li kevê rê rûniştibûn û ji dûr ve gazî wan kirin go welawa rihê vê kerê derxist go ne însaniyetî maye, ne exlaq maye, ne merhemet maye go hûn her du bi hevra li wî kerî siwar bûne go we rih û îmana wî derxist ey bejwara go peya bin bira ew kerparîkê ji xwe ra rehetîkî bînin. Gava wisa go zilam go law peya be, law peya be bi xwedê vanê hanê zêde erzê me birin em şermezar kirin. Her du ji kerê peya bûn. Go were em ê kerê hildin ser milê xwe vî awayî herin sûkê. Rabûn lingê kerê girê dan darek di nav lingê wî ra derbas kirin bav û kur her yekê danî ser milê xwe çûn herin sûkê. Li ser pirekî da derbas bûn di nîvê pirê da kerê çav da avê tirsiya û xwebir û anî koprî şikest ker û bav û kur tev bi hev ra ketin nav golê. Ker xeniqî lê bav û kur xilas bûn. Zilam ji kurê xwe ra go eger tu bixwazî xelkê razî bikî çare ji wî tune tu nikarî xelkê tevî ji xwe razî bikî. Her yek li gorî xwe dibêje tu çi dikî bike tu nikarî vî miletê ji xwe razî bikî. Aha te dît me bi çi ewayî kir dîsa min zimanê wan xilas nebû. Ya baş ew e şûna ku em xelkê razî bikin bira xwedê ji me razî bi bes e. Xwedê tu bi devê xwe têrê li asîmana tu bigirî tu dîsa vî miletê ji xwe razî nakî. Ji bo wê çi îşê te hebe îşê xwe tu bi serê xwe bike û guh nede xelkê. Bi rêya xwe ve here çawaş te ra qenc bi tu wisa bike. Peya diçî tenê li kerê siwar dibî yan kerê hildî ser milê xwe tu çawa dikî bike lê belê guhê xwe nede însana. Gelî birana razîkirina însana zehf zor e. Ji bo wê bira xwedê tenê ji we razî bi ew besî we û heftê babê we.